Partiya Sûriya Pêşerojê. Ji xwe mijara herî sereke di rewşa Sûrî de ya ku em dikarin bînin ser ziman, gefên ku dewleta Tirkî li hember herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî ku dixwe ku demeke ku her û her bi dengekî bilind ku bi piştekî rast ku dibêje ez ê bi rengekî leşkerî derbasî herêmê bikim, bê ku ti hesabê ji îrada gelên herêmê re bike, bê ku ti hesabê ji helwestên navdewletî bike. تسليط الضوء على رؤية المحاضرين على مستقبل سوريا، أهميتها في هذه المرحلة الحالية ضمن المستجدات على الساحة السورية لإيصال الرؤية المستقبلية لمستقبل سوريا أو لبناء مستقبل سوريا بما يتطلبه أو ما يتطلع إليه من تطلعات الجماهير والشعب السوري ككل بمختلف قومياته ومختلف أديانه، لتكوين رؤية عن مستقبل سوريا، لتكوين الأساس لبناء هذا المستقبل. Serî de bi boneya şeşemîn salvegera şehadeta Heval Efrîn em hemî jinên di xeta azadiya jin de têkoşîn kirin û canê xwe feda kirin em girtîne, bejna xwe li ber we diqewînin. Rastî jî ku îro em dibêjin şeş sal belkî wek vê kêliyê bê ji ber êş ew êş e, zehmetî ew zehmetî ne. Dema ku şoreşekî bi hêvîkî mezin tê lidarxistin û bi wê eşqê, bi wê kêfê ku di bi hev re tewkişînê dide meşandin û roj bi roj berhemê vê şoreşê derdikevin ku gel azadiya xwe dibîne, hebûna xwe dibîne, ku zarok diçine dibistana û zimanê xwe dixwînin, ku dema tu dibînê pêşengtiya jin saziyê me bi rê ve dibin, dema tu dibînê şaredariyekî bi pêşengtiya jinêkî projeya dide çêkirin û lidarxistin, helbete tê naskirin ku kedek li pey vê van destkeftiya hene, ew jî keda rêhevalên wek heval Efrîn in. Ji bo wê di dema tu wan serkeftinê vê şoreşê dibîne, çavê te li hevalê te digere, çavê te xwediyê kedê digere. Ji bo wê her kêliyekî li ser me derbas dibe di vê şoreşê de û hevalê me ne li kêlekî me ne, cihê êşê ye. Lê belê em di wê baweriyê de ne ku îro heval Efrîn jî hazir bûbane wê bi keyfekî meztir wê ev şoreş dîsa berdewam kiribane. Ji bo wê hevatiya rast, baweriya ku me bi hev re têkoşîn dayî meşandin îro em wê dişopînin, em wê berdewam dikin. Em dibêjin ti cara ne ji fikrê me, ne ji keda ku tê dayîn, ne ji ku nehatiye qutkirin. Her tim û tim bi me re jiyan dike. Ji bo wê bi taybet îsal piştî rûxandina rejîma Be'es, hatina HTŞ li ser îqtîdarê em dibînin îro kujerên hevala Efrîn serbest in û berovajî ku werine dadgehkirin, gereke werine muhasebekirin, ew kujer di dadgehê navdewletî de werine dadgehkirin û muhasebekirin, em dibînin îro şens ji wan re tê dayîn, erk ji wan re tên dayîn û bibine rêveber li ser gelên ku êş û azar li ser destê wan dîtîn. Ev cihê mixabinîkê mezin e. Hêviya me ji vê şoreşê didê şikandin, şoreşa ku wan dest pê kir ku dixwazin bi vî rengî Sûrî ava bikin, bi kesayet û bi weke Hatim Ebû Şeqra bidine rêvebirin Sûrî. Ê em dibêjin em ti cara vî rengî em ê qebûl nekin. Sûriyekî ku bi destê kujera were birêvebirin, bi destê qatila were birêvebirin, bi destê qatila em bêjin îradeya gelan min pê bike, em vê ti cara qebûl nekin. Ji bo wê wê şoreşa me berdewam bike, wê têkoşîna me berdewam bike, wê xwestekê me ji bo Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî pirreng, Sûriyekî ku hêvî û baweriya hevala Efrîn ji bo wê têkoşîn dikir, wê berdewam bike bi heta avakirina Sûriyekî demokratîk ew têkoşîna me wê berdewam bike. Ji bo wê em dibêjin hevala Efrîn namire, şehîd namirin heta ku em wan kojera di dadgeha de dadgeh bikin û mafê gelê xwe, mafê vî gelên ku bi eşqekî mezin tevlî şoreşê bûn û bi destê kujer re hatine şehîdxistin, em ê têkoşîna xwe berdewam bikin, wê ew kujer jî wê serbest li ser vê axê wê jiyan nekin. Herê derakê. Bejna hablê hindo eyna harê rakin. Bejna hablê hindo delalê. Herêr pêşê. Çêra. Fêndo eynarê pêşê Çêra fêndo delalê. Herê xirakê taxa gund eynarê xirakêr taxa gund delalê. Maye weze xwedî weze biba mara kî ji ba marê lê lê kora maro Hala min ê xwe kero cebanê hevrîna xwe de lê lê berdaba xoroy Wala wez ez birnîka xwe re hebiba ma bekçî hem biba ma lê lê nobedaroy lê lê vê rimê lê Wala bejn û bala hevrîna min bilind e wela korê dayê bi xwedê li ber çavê me mîne a lê lê darî têlê Hala wezê revin here xopana tebqa û reqayê bigirin qotîkî duhnê gula wezê barakên li ser wê bejnê Ay lê lê wê tentêlê Wala bi Xwedê min a zanî hevrîna min ê herê Ax wela korê dayê lê min bihêlê.